Sax Çawa ne? Sax Rast! Amade! Çek servis! Sıra bide! Sırava şeyda! Sıra bide! Çek servis! Çek teyze! Ku di çepera de li ber xwe didin û parastina Rojava dikine, her demê em dewrekî wekî dewrê hevalan belav dikin û çeperê xwe digirin, evana serkeftinekî pir mezin e û evana dihêlê ku çavê dijmin her tim bişkê, nehêlê ku dijmin ser bikeve. Wê jî em dibêjin niha heval dewra xwe xilas dikin û wê heval jî biçin mewziyê xwe û heval jî li benda hevalan e û em bi tevayî hevala re. Simayek, keremke. Şehîdê şoreşê re. Şehîdê şoreşê re. Gelê xwe re. Gelê xwe re. Al û çeka xwe re. Al û çeka xwe re. Girêdayî bimînin. Girêdayî bimînin. Li ser rûmeta xwe yê mirovahî. Li ser rûmeta xwe yê mirovahî. Şerefa xwe. Şerefa xwe. Son dixwim. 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 Destpêkê navê Maras Şemo yê. Ez tevlî peroda şervanên nû bûme a Şehîd Dilbirîn. Bi rastî em tevlî YPG'ê bûne ji bo serkeftinekê, ji bo rûmeta xwe, ji bo alîkariya hevalê xwe em ser rastiya şehîdê xwe em dimeşin. Perwerda me xweş derbas bû. Ji aliyê exlaq de, ji aliyê hirmetê, ji milê em serkevin, em ti carî bin nekevin û em amade ne, timî em amade ne ji bo şerê me, şerê qirêjê hatî ser me. Di serî de navê min Berxwedan Dirbêsî ye. Ez ji bajarê Dirbêsiyê me. Bi rastî ez tevlî nav refê YPG'ê bûm. Ji bo şerefa xwe, ji bo namûsa xwe, ji bo rûmeta xwe em tevlê bûn. Em niha jî em li Akademiya Şehîd Xebatîn em di şopeya Şehîd Dilbirîn. Bi rastî perwerdeya me pir xweş derbas bû. Heval me pir encam ji vê perwerdê girt. Yanî ji milê îdeolojî dê ji milê eskerî dê ji milê yanî me felsefa Rêber Apo ji xwe re esas girt û niha jî yanî em ser esasê ge in û ge em tevlî refê YPG'ê bûn ge em di ber xwe bidin em derbas hemla bin. Aqlê me bê şin ji vê sîstema qirêj ev rejîma Sûrî hewqasî şerê taybet li ser me meşandibû. Bi rastî em dixwazin ke aqlê me bê şin em tevlî refê YPG'ê bibin ke em xwe nas bikin, em dîroka xwe nas bikin. Wek hûn dizanin jî yanî ê ke dîroka xwe nas neke xwe jî nas nake. Divê niha jî piştî vê perwerdehanê em ji xwe re parastina re wa esas bigirin. Ji ber gemerot ber xwe nedê yanî pir em ê paş divegerin. Ez bi kurtayî ez dikarim vê bêjim.